zordestî sibereke ku denêdît bar dike. Lê belê dengê de ronahiya herî bi hêzê ku wê sîberê belav bike. Bi karanîna vê hêzê ne tenê bi qîrînê, lê bi dîtina riya xwe pêkane. Dema ku yekî dilê te êşan, dema ku te hest kir ku pir biçûk mayî, ne mecbûrî her carê heman bertekî nîşan bidî. Carinan sekne ya herî bi hêz, nêrnekî wek ceme de sare. Carinan guhnedane, carinan jî girtina destê hevalekî xwe û ji wir dûrketine. Hin caran jî bi dengekî zelal gotina, tişta ku tu dikî ne li xweşan min tê ye. Hemû hilbijardinên dene, hemû hêza dene. Niha ji te re çelincekî biçûk. Cavên xwe bigire û bifikire. Sê şêwazên tên taybetên gotina raweste li hember zordestiyê dê çi biyan. Belkî sekinek, belkî peyvek, an jî belkî rûyekî komîk. Ji bîr neke, yek bersivekê rast nîne. Gotiramaya berfire li ser malperameye. Hûn dikarin nêrînên xwe binivîs, xêz an jî bi peyamekî dengî bi me re parve bikin. Peyamûtiyên di beşa daxuyaniyê de ne.